Niha jî çalakvanê Kurd Şepal Îbrahîm li ser vê mijarê mêvanê me ye. Mamoste Şepal dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Beriya niha komkujiya El Tedamun vê carê komkujiya Goristanê û bi dehan komkujiyê din hêdî hêdî diyar dibûn û eşkere dibin. Bi nerîna te de ev yek rêxweşkirineke ji bo dadgehkirin û sizadana tawanbar, kujer, pêkînerên van komkujiyên ku li Sûriyeyê rûdane yan meremên dî hene? Dem baş. Dem baş. Bêguman behweriya min de yanî gelek komkujî çêbûn û berî aniha jî min li ser kanala we ya pîroz gotiye. Lê ev tiştê ku derdikevin her demek û demek raportek ragihandinî yan Pirpirsyarek navdewletî têne ziman. Ev ne kafî ye di behweriya min de. Karin tu cediyet tê de tune ye. Bi rastî gelek tişt hene jî ez heta îro jî nikarim zelal bikim. Lê ez dikarim bi zelalî ez bêjim heta wan dadgehê ku me li vê de li Elmanya vekir Heta anha jî ew cidiyeta serê sedî sed nehatiye standin tê de. Rast e li gelek devera gelek lêste hatine vexwendin. Ev kesê hana gor yanî ew ê soz dan me ku ji welat derkevin wê werin dadgeh kirin. Lê wilo nebû. Piştî bi du sala yek ji wan kesê berpirsiyar wek Elî Memlûk dema çû Îtalya bi hesanî dîsa vegeriha Sûriye. Ez dikarim vê bêjim ku gelek komkujî li Sûriya bûn, gelek kuştin û gelek şewat di Sûriya de bûn, derheqê wan girtiyê, girtiyê gotinê bûn, girtiyê nerînê bûn û çi kesê ku ew zindan dîtine zanin bê çi çêdibê û çi çênabê tê de. A dî ez dixwazim bêjim kanîn ev qa girtî birayê ezîz. Ev qas kesê hana bi hezara, bi rojane bi seda û du seda û sêsed însan digirtin li hemû erda Sûriye de. Kanîn ev mirov? Kesê ku derketin ne kêmî yekî ji sediyê heta roja îro ku hatiye xuyakirin. Û kesê ku anha mane jî di wa zindana de di hejmara giştî belkî nagihê 2000 kesê ku mane. Kanîn ew hejmara ku zêdeyî 300 û 400 hezar mirov hatibû girtin. Baş e. Mamoste te got cidiyet tune ye. Baş e sedem çi ye ku cidiyet tune ye? Xemsarî kîjan alî xemsariyê dike û kêmasiyan di vê derbarê de dike ku ev tawanbar kujer pêkînerên van komkujiyan werin dadgehkirin û sizadan? Cidiyet tune ji ber gelek welat hene bi rastî heta roja îro mabûna Beşar el Esed û rejîma wî li gor meslehetê wan e. Yanî win tev de jî zanin ji piştî şerê di duwa ê navdewletî yanî ev tişt çê nebûne li cîhanê. Yekî weke Adolf Hitler, yekî weke Mussolini, yekî weke yanî Milozovic kesî wek Beşar el Esed bi hemberî vaqas Yanî binpêkirina kiriye. Gelo çima cidiyet tune ye? Ji ber Îsraîl di mijarê de ye, Rûsye di mijarê de ye, Tirkiye di mijarê de ye û her wiha Îran di mijarê de ye. Hûn bi xwe jî zanin ji 2011 de Rûs vîto li her derheqî dema ku biryara bi giştî derdiket derheqî wê disekinî. Her wiha Sîn wilo. Yanî miletê Sûrî bêxwedî bû bi rastî heta roja îro jî Ev kesê ku soza didin me, ev kesê ku bi me re dirûnin li ser van dadgeha jî, ewana jî dibêjin em gelek me teqsîrî kiriye û lazim e zêdetir ji wilo me standiba. Yanî ez dixwazim nimûnekê bêjin mamosta. Yanî rêxistinek wek ya Amnesty ku îro em her mehane deh 15 nav em dişênin Tirkiyeyê, em dişênin Serokwezîrê Misir, em dişênin ê Efrîqya. Îro em nikarin danûstandinê bi Sûriye re bikin. Yanî li Sûriye ev rêxistin qedexe kirine. Heta dikaribê wê wan berî de bişênê. Ji ber yek ji wan karê Amnesty ew bi erebî dibêjin hemle tedamûn yanî ew hevbeş ew ka ew nerîna hevbeş ku em daxwaz dikin bi van girtiye derkevin û azadiya wan were standin em nikarin bi Sûriye re bidin û bistênin. Her wiha em çi dikin em dişênin Rûsya. Gelo ev ne nuqteke sor e li ser aniya civaka navdewletî? Ya dîtir. Piştî ewqas sala di şerê Bosna û Hersek de yekî weke Krezîç ku 40 sal hukm dibû dihate dadgehkirin, Lahay ku ew însan berpirsiyar bû di ber bi hezara kuştina. Gelo heta îro Beşar el-Esed û rejîma xwe berpirsiyar in di ber kuştina çiqas em karin bêjin? 100,000, 200,000, 300,000 û ev komkujiyê ku çêbûne ku hatine qedexekirin li seranserê dinyayê. Baş e, bi çavê xwe dibînin, bi vîdeoya dibînin, 55,000ê ku wêneyek Qeyser ketin nav destê civaka navdewletî de. Ev pirs bi rastî li wa vedigerê, ji ber ku dîsa min got, ez di nerîna xwe de dibêjim, welatin hene dibînin Beşar el-Esed ê herî baş e li cem wan, ji ber ku meslehetê wan pê hene. Û her wiha jî kêmayiya miletê Sûrî, kêmayiya me teva jî ku heta roja îro opozisyoneke alternatîf tune ye ku karibin welat nedîtir hinek teşcî bibin û karibin bi rengekî dî danûstandin bikin. Baş e. Mamoste tu jî van dosya û mijaran dişopînî. Yanî ji bilî em bêjin Enwer Reslan, Iyad el-Xerîb, Ela Musa tu dosyeyên dî, tu kesên dî tawanbar dosyeyên wan hatine vekirin ji bo ku werin dadgehkirin û sizadan yan na? Du kes hene li Fransa ew ê girêdayî li ser wan mîlîşiyatê Ceyş el-Wetenî de. Zêdeyî wê navê ku me li vir dadgeh vekirin di lêsta me 28 însan bûn. Du însan hatin kuştin ji wana. Yek ji wana berpirsiyarê zindana Sednaya bû, ew wîna kuştin û rejîm wan dikuje taban û ev tiştek ne xerîb e li ser vê rejîmê û ne tiştekî nû ye. Ê dîtir jî ew ê ku li Tartusê gotin qenas lê ketiye, ew di nav çûn 26 navî dî ê navê ku wî çaxê me eşkere kir li ser ragihandin wek soza ku me û naibê giştî ê li Almanya û her wiha Wezareta Derve me di nav tenê eşkere kirin, yanî ser daxwaza wa Elî Memlûk û Cemîl Hesen bûn. Lê evî dîtir heta roja îro jî tiştek di nav destê me de tune ye, nav li cem me hene lê em nikarin zelal bikin ji bo ku metirsîn heye ku rejîm xwe ji wan xilas bike. Baş e mamoste te behsa dawîn pirsyar bêguman. Te behsa du kesên ji Artêşa Nîştimanî kir. Tu dikarî navên wan eşkere bikî yan na? Navek ji wan eşkere bû anha nayê li ser zimanê min. Navek ji wan eşkere bû bi rastî nayê ser şê min ana bes navê dîtir çênabê bela bi orêkirin. Her wiha jî yek li Holenda beriya 6 meha ew jî yanî anha hatiye girtin li cem sultatê Holendî. Nav gelek hene ê ku anha li dora wan diçûn û tên, ne tenê ne tenê ê rejîm her wiha ê DAIŞ jî li vir hene ew dikin. Lê bi rastî navê ku li nav ew ê Fransa tenê navî wî ji bîra min çû ew navî hingî şikere bû. Lê wekî dîtir ne ji mafê min ez nava bikim. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Şepal Îbrahîm gelek spas ser beşdarbûna te.